Evde radyoya denge gele. Şiravedar uçağına radyo denge gelden başkodarın hecayir üstüviye ki cotme 2024 penşemli Brüksel'e saat 12 Ahmet'e çağırdı. Hemen uçağına var oje peşkeş bikine peşiçen serin uçağı. Paris'e ranjı bu hevditine serledan kirin. KCK Banklı Kurdistan'ı Avrupa'ya kerku bu kurdi tevli pevajı anuya çalakyan bibin. HPK lezabu hakuke penjagir ker ceza kirin. Evden bu münasebet ayı ki müjdar roja kobaniya cihane banga khodider ketiner roja vakir. Ben parti be hevseyik engişti tevi endam elmeya ke u parlamenter ançun İstanbul'e. Dubareden başkodarın hejandes ve berfreyan uçen ukhadikin Pariz'eran bu hevditine serledan kirin Pariz'erin büroya hukaya set sale İbrahim Bilmez, Cengiz Yürekli, Suzan Akiba ve Emran Emekçi bu hevditine bu müvekkile Horebe rapore, Serli Serdozgere Komarya Bursa'yı ve müdüriyete girdiga İmraliye'den. De hemen demede Pariz'eran bu hevditine bu girdiğinden en İmraliye'den ragerten Ömer Hayri Konar, Hamli Yıldırım, Uveysi Aktaji, Serli Serdozgere ve müdüriyete girdige'den. Bir yara davire dına ve 8 salanda her ikem 13 caran bu 6 maan cezayı hevditine bu Pariz'eran rahat edayın. Rebera popişti tecita mutlak açıru 3 mahan da 23 cotme hede biraz yaxwe Ömer Öcalan re hevditin kir. KCK Banklı gele Kurdu Kurdistan'ı ve Avrupa'ya kerku begirseyi kurdi tevli pevajoya pişti yek udu duymuş dare bebe ker. Hevsevkatiye konserve bera KCK bida xuyani ke Banklı gele Kurdistan'ı ve Avrupa'ya kerku begirseyi kurdi tevli çalakyan şu bu azadiya fiziki reber apo bebe. KCK Balkşan serni kaşen ser pevajoya hevditina davi abreber apo reju ev peyamda. Reber apo peyameke kurd pevajoya ke ku emte dene penasekiru helvesa çare seri nişanda. Tecid hina neha teşkandın le hevdit breber apore nişande de ku tekoşin encam tine beguman dövergirtna van encam ande rola penga ve azadi ya cihani serekeye tekoşina saleke ya penga ve nişanda ku tecitali imrali be tamamı dikare beşkandın KCK diyarker ku lazım ve penga ve azadi salahoya düyemin de encame begere u ev banker jibu bank pengav de sala duyemin de beser keve ve em tekoşini hin kurtar biken lisel ve binge em berenge ki hin kurt tevli pevajanu ya çalakyan ben lazım eli geleme u dosten ku bu kurti tevli çalakyan ku diye ku dudu emişdar de despedike ben ye ku dudu emişdar de haman de be roja kobani ya cihane roja va ya cihane yeji Hevsevkatiya konseri ve bera KCK Balkşan ser gef u erişen karkine ser rojava u binav sebeta van rojan xwest ji her demi zedetir şoreşa rojava u deskevtiyen ve be parastın u mezintir kirin. HPG lezap u xakur ke 5 dagir ker ceza ker HPG ragehand kul gerlen lezap u xakur ke derp dagir ker andane u avagahi parve kirin. Lehrema şehit delil arojava zape 28 cotme ile qada berxodan ya giriye bahar bıçeken giran çepereke bombe avej u dagir keran hat xistan. Denca maçalake de çekeke bombe avej ab zincir hat imha kirin derp çepere hat xistan. 29 cotme hejile ve qade çalake sekvani de dagir kerekat ceza kirin. Si cotme gerlen bıçeken giran derp dagir keren qade berxodan ya giri amediyedan yekci çalaken her bir bandor jile qada berxodan ya sergele pekat 29 cotme gerlen yekine ke dagir keran qisın kontrol axwe si cotme peşi yekine şehit axin muş ba amurin havayı ve yekiniyen dagir keran qisın dencama ve çalake de se dagir ker hatın cezakirin du dagir kerji birindar bun cebirxane eliser dagir keran hatın cezakirin jî teqiyane piştî vê derba xwarî dagirkeran xwestin bi du wesaytên zirxiyên sivîl dest li qadê werdin gerlayên di ji wan çalakiya sabotajekirin û derb li wesayteke xistin paşê agir
dagirkeran kuştu û birîndarên xwe birin qereqola li Sêrgêlê ya PDK. Ev gelî ji aliyê xelkê herêmê ve hate qeyîdkirin. Helîkopterên artêşa Tirk piştî qereqola PDK dideyînin û kuştî birîndarên xwe bi alîkariya wê ji herêmê dibin. Piştî çalakî artêşa Tirk a dagirker zêdetirî saeteke bêhna berqat bi helîkopteran bombebaran kir. Li herêma Xakurkê sê cotmê gerilen li dijî dagirkerê li qada berxwedana ya Lolanê çalakiyek sekvaniyê kirin. Divê çalakiyê de jî dagirkerek hat ceza kirin. HPG têkildarî sûcên şerên artêşa Tirk û êrişên wê yên li ser qadên gerîla jî van agahiyan dide. 29 û 30 cotmeyê li Zapê tünelên şer ên qada berxwedana ya girê FM 4 caran, li Xakurkê jî tünelên şer ên li qada berxwedana ya Lolanê 11 caran bi taqemenên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Wekî di navbera van rojan de li Xakurkê qadên berxwedana yên Lolan, Berbizinê û Şehîd Şerîf li garê qadên Ziyanê, Çemrobotkî, Deşta Kafya, Derêşê û Zêvkê, li Mêtîna qada berxwedana ya Dêrgelê, li Qendîlê qada Bêpalenê, li Rojavayê Zapê qadên berxwedana yên girên Cudî û Bahar bi giştî 14 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Qadên berxwedana yên girê Cudî, girê Bahar û girê Şikeft jî 27 caran bi helîkopteran hatiye bombebaran kirin. Navenda ragihandûn çepemeniya HPG bi daxuyaniyeke şehadeta sê gerileyan ragihand. HPG têkildarî şehadeta gerileyan wiha dibêje hevriyên me Kurtay, Mervan û Zinar di şer li dijî dagirkeran de bi rola pêşengtiyê rabûn. Li her qada lê bi sekna milîtanî û zelaliya xwe ya îdeolojiya Apoyî de ji hevriyên xwe re bûn mînak. Di hezirana 2023 de di êrişa dijmin de li herêmên parastina medyayê şehîd bûn. Em soz didin ku têkoşîna azadiyê ya hevriyên xwe bi ser bixin. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji tevayê welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nas ameyên şehîdan wiha ne: Nasret Demir, bi nasnav Kurtay Batman, navê dayîk Cemîle, navê bav Mehmet Salî. Li Batmanê jî dayîk bûye hezirana 2023 de li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Serhat Tagay, bi nasnav Mervan Hîzan, navê dayîk Alîme, navê bav Akif, li Bitlisê jî dayîk bûye hezirana 2023 de li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Muhammed Hacî, bi nasnav Zinar Raperîn, navê dayîk Emîre, navê bav Mahmud, li Raqeyê jî dayîk bûye hezirana 2023 de li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Sê pêşengên şer li dijî dagirkerî çayên Kurdistanê Kurtay, Mervan û Zinarın. HPG wiha qala her sê şehîdan kir. Hevriyê me Kurtay li Batmanê di nava malbateke welatparêz a Xwedî nirx de jî dayîk dibe. Bi çîrokên qehremaniya gerîla mezin dibe. Wekî civaneke bi rûmet Egelê Kurd li dijî êrişên qirkirinê pêdeng namîne. 2014 beri xwe dide navrefên gerîla. Kurxalê wî mava tol hildan di êrişa çeteyên Daişê de şehîd dibe. Ev yek hêrsawiya li dijî dijmin zêdetir dike. Beri xwe dide qadên şer ên herî dijwar. 2017 de êrişeke dijmin de ji serê xwe birîndar dibe. Di demekeke de xwe komî ser hev dike û cihê mayî têkoşîna xwe didomîne. Pêşengî ji berxwedana Zab Avaşîn û Mêtînarê dike. Bi taybet li Avaşînê destanên lehengiyê dinivîsîne. Hevriyê me Mervan jî li navçeya Bitlisê Hizanê ji dayîk dibe. Ji ber welatparêziyê malbatê tevgera azadiyê di temeneke piçûk de nas dike. Ji ber şewitandina gundan û êrişên hovên dewleta Tirk malbata wî neçarî koçberî İstanbulê dike. Ticarî jiyaneke ji rêzê ji bo xwe qebûl nakiriye. Sala 2015 beri xwe da navrefên gerîla. Li gelek qadan tê dikoşe. Bi aşk, daxwaz û coşeke mezin beşdarî her xebatê dibe. Bi tevlîbûn û helwesta xwe ya zelal a dixeta milîtaniya Apoyî de dibe mînak. Hevriyê me Zinar jî li Raqeyê di nava malbateke welatparêz a ji Kobanê de jî dayîk dibe. Ji şoreşa azadî ya Rojava pir bi bandor dibe. Ew ji 2017 bi serbilindî dide ser şopa wan akîdan. Bi enerjiya xwe ya bêdawî û bi rûkeniya xwe dibe gerileyeke jîhatî. Ji bu tola şehîdan herîne berê wî tim li qadên şere. Li dijî êrişên dewleta Tirk li Avaşîn, Zap û Mêtîna di refên herî pêş de cih digire. Bi sekûn û têkoşeriya xwe yek ji fermandarên pêşeng ê vê demê bû.
Kombuna Jinan ya Zenubiya Komiteyin Azadiya Fizikiya Reber Abdullah Öcalan ava kirin Kombuna Jinan a Zenubiya li kantonên Reqa Tepka min miçû dêra zorê çar Komiteyin Azadiya Fizikiya Reber Abdullah Öcalan ava kirin. Her çar komiteyan xwe birêxistin kir û dest bi xwendina pirtûkên Reber Abdullah Öcalan kirin. Endava koordinasyona Zenubiya Meryem Osman Axiviye got em ê ji aliyekê ve meşû komxebatan bikin ji aliyekê ve xwendina pirtûkên Reber Abdullah Öcalan birêxistin bikin. Komiteyên me dest bi xwendina pirtûka çaran ya li rûşlata navîn krîza şaristaniye û çarêseriya şaristaniya demokratîk kiriye. Piştî xwendina parêznameya çaremîn em ê panelekê sazkar bikin. Şeniyên Amedê gotin divê em neyên xepandin. Gelê Amedê têkildarî nîqaşên derbarê çarêseriya Kurd de ji kamerayan re axivîn. Vural gözü pek gotinên Dewlet Bahçeli wekî guhertina rojevê bi nav dike û dibêje ez Bahçeli ji dil nabînim. Divê ku ev bîne tişta ku dibêje tije bike û bingeha wê amade bike. Mustafa Çalışkan ji anî ziman ku divê gavên ji dil bên avêtin û wa dewam kir. Em ji wekî herkesî dixwazin aştî aramî serwer bibe. Bila ji dil bin ji ber ku ev pirsgirêk bi muxataban re çareser dibe. Ahmet Yıldırım ji bu çarêseriya pirsgirêka Kurd îşaret bi meclisê kir û got ez qet ji gotinên Bahçeli bawer nakim ji welatiyan Mehdî Sözer zextên li ser Kurdan bi bîr xist û wiha got divê em neyên xepandin. Yek ji mexdûrên 12 Êlûnê cahîr cîbal dikişîne ser van xalan. Osmaniyan heta niha çi daye me. Herî dawî ev jî polîtikayê lîstik û îmhayê ye. Em her tim hatin xepandin êdî dema hişyarbûnê ye. Belêgudarên hêja aniha di dorê de dosyayekî me heye tabûra nemiran xwedî nêrîneke felsefîk zanistî ne hêzeke îdeolojîk û profesyonelin. Tevgera Azadiya Kurdistanê zêdeyî nîv sed salê li hemberî êrişên dewleta tê tikuşe û şerekê pê hampa dimeşîne. Bi berxwedana xwe nîşanê dagirkeran dan ku vê zilim, înkar û bêadaletiya li gelê Kurd tê kirin ti carî qebûl neke. Piştî ku rêbera Podîl hat girtin, gerîla û gelê Kurdistanê têkoşîna xwe hîn mezintir kir. Vê carî ji bo azadiya fîzîkiya rêbertî li ser xeta şehîd zilan saziyên teybet hatin ava kirin. Tabûra nemiran ji yek ji van saziyan e. Fedayiyên tabûra nemiran di serî de azadiya rêbera po ji bo azadiya gelê Kurd û Kurdistanê amade ne ku her wazîfeyê pêk bînin. Bi kurtasî xwedî nêrîneke felsefîk û zanistî ne hêzeke îdeolojîk û profesyonelin di qada siyasî û leşkerî de pisporin. Çalakiyên ku dikin ew çalakiyên sembolîk ku xwedî armancên stratejîk û peyam menin. Çalakiyên fedayî ji bo hêzên gerîla hemûya xeteke nû ava dikin. Rehê fedayiyê Apoyî nîşan didin, zorê didin dagirkeran û destê demokrasî û wekeviyê xurt dikin. Ji ber vê yekê jî jêre tabûra nemiran tê gotin ji ber ku ev ti carî namirin timî dijîn û didin jiyîn. Rojger û Asya bi çekên xwe ketin nava avahaya Tusaşê û bi dehan leşkerên têr kuştin. Fedaiya bi pispor ku xwînsariya xwe dewlet û siyasetmedarên Tirk matmayî hiştin. Vê îradeyeke ji pola bi hêza kur a plankirinê bi serweriya li ser her detayên qada girîng û hasas bi biryardarî û wêrekiya ku li ekranan mîna fîlmeke hate nîşandan û bi têkbirina saziyên îstixbaratê tevgeriyan. Gelo ev hemû wê têrî bike ku dewleta Tirk vê peyamê werbigire. Eger dewleta Tirk têcîta li ser rêber apo bidawîneke destê xwe yên qirê ji ser xaka Kurdistanê venekişîne nasname û hebûna gelê Kurd nasneke êrişên hovane dewam bike ve bibe hedefa fedayiyên tabûra nemiran. Piştî çalakiya li Tusaşê wezîrê karê hundur hat ciyê bû yerê dest li rewşê werde qedexeyê weşanê danî ambulans hatin veşartin hejmara kuştiyan ji sîh pêncî daxistin pênc kesan. Hejmara birîndaran ji sedî daxistin 20 kesan ku ev yek nîşaniya panîk û tirsa wan amezine. Heval Asya û rojger xwedî ve huner û pisporiyê ku sistema ewlekariyê ya dewletekê karîn têk bibin. Ji aliyê taktîkî ve jî dema bê şîrovekirin wê were dîtîn ku bi rengeke afirîner dîsîplîneke pê hampa û bi xurtiyê xwe birêxistin kirine. Ji aliyê manewî ve dema bê nirxandin wê bê dîtîn ku xwedî riheke azadin weke şervanên PKK'yî pîvanên hevrîtiyê yên rêber Apo di keseyeta xwe de ava kirine. Ji bo xwe bigînin Ankara'yê ji gelek bajarên Tirkiyê derbas dibin û li Ankara'yê jî dikaribûn gelek qadan ji xwe re bikin
hedef bêguman hedefên ku jiyana sivîlan bixe metirsiye de nava pîvanên PKK'de nîne. Hedefa PKK leşker û sucdarên komkujiyên li hemberî Kurdan e. Ya ku tu saşkir hedef şehîd rojger û Asya Sûcên wê yên qirkirinê ku li dijî gelê Kurd dike. Li vê avahiyê her sal amûrên hawayî têne çêkirin ku dewleta Tirkwan li dijî gerleyên Kurdistanê bikartîne. Makîneyên ku bi hezaran ciwanên Kurd li Kurdistanê qetil dikin li Tusaşê têne avakirin. Lewma tîmeke gerîla ya bi Rihê demê ji bo parastina xaka xwe ji bo hilanîna tola gel bi hezaran ciwanên hatine qetilkirin ji xwerekirine hedefeke rewa penaseye herî rast a vê çalakiya dîrokî bi vî rengî ye. Tevden bi münasebeta yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê daxuyaniyek dad. Daxuyanî dihat destşankirin ku li ser banga seferberiyê re beraber Abdullah Öcalan li tevaya Kurdistan û Cîhanê şoreşger demokrat aştixwaz rabûna serpiyan û û hat domantin. Li Kobanê berxwedana dîrokî hat nîşandan. Xeyalên kompleger û faşîzma Tirkiyeyê hatin têkbirin. Li ser axa Kobanê mirovayî hat parastin. Lewma bi dihan wergirên xeleta Nobelê dîroknas filozof nûnerên rêxistinên civa keseyê navdar ên Cîhanê yekê mijdara 2014 wekî roja xwe pêşandan û pêşgirdiya keleha berxwedanê Kobanê îlan kirin. Li seranserê Cîhanê milyonan însan daketin qadan Kobanê vegeriya bajarekî Cîhanê. Cîhanê fêm kir ku Kobanê ji bo nirxên tevaya mirovaniye parastina demokrasî û pêşerojê dikin. Dawiya daxuyanê de ev bankat kirin. Di dihemîn salvegera yekê mijdarê de metirsiyên li ser destkeftiyên berxwedanê Kobanê didome. Em banga xurtkirina piştgiriya Cîhanê ji bo Rojavayê Kurdistanê û destkeftiyên gelên ên li Bakur û Şatê Sûriyê dikin. Rojava ji bo mirovaniyê berxwedan kir, pêwîst e mirovanî jî li Rojava xwedî derbikeve. Yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê Rojnavan Dicle Ahmeda berxwedana Kobanê sed û sû û çar rojan kêlî bi kerî şopan diyar kir ku Kobanê ji bo Daîş ji Cîhanê re gefek bû bû destpêka dawiya wê. Gotin em ê Kobanê de nimêja Eîdê bikin şikînandina wan di wir de dest pê kir. ber dîwarê dibistana Serzûrê de dest pê kir. Ji ber ku di hindir ve dibistanê de grupek şervan biryar dan ku ew ê Kobanê bernedin, ew ê xwe bikin mertab, ew ê bibin fedayîn Kobanê, di wir de şikînandina Daişê xewn û xeyalên Daişê li wir şikest zaten. Bedê şerbigê Kobanê ez çûm mewziyekî şervanan milê Rojavayê Kobanê bû, midîriyekê kalekî xitiyar heye, bi emir pir mezin e, westiya ye, bê xewma ye. Li wir min jê re min got newestiye, digot keça min çar wekî min li vê xetê hebin ew ê Daeş nekeve Kobanê. Ez qebûl nakim Daeş bikeve Kobanê. Ev warê me ye, warê bavûkalê me ye. Dema ku Mertînê bala xwe, yani hîn şer negiştiye Kobanê, em bi ser ketibûn. Ji ber ku rihê fedayîtiyê hebû, rihê gelê şûreşgerî hebû, ev hîç ku em bêjin Kobanê bi ser bikeve bi îradekî xurt û bi rihekî mezin û bi çekên biçûk li hember ev çekên giran berxwedan û planên Tirkiye li wa berî bige Kobanê bibin ketibûn. Cîhan tev de deyndarê vê berxwedaniyê, deyndarê berxwedana ku gelê me îro dide meşandin, çima îro bêdeng e. Ji bo çi pêdekere nênade koçberên êzdî vegerin Şengalê. Ajansa Anîfe dibe rêveberiya xweseriya Şengalê her tim bank li koçberan dikin ku vegerin ser cû û warên xwe li PDK rê li berê vegera wan digire. PDK armanc dike ku êzdî carekê din ve negerin Şengalê û bi çanda xwe jiyan nekin. PDK Dewleta Tirk her tim bi hev re plan û kompleyên qirêj amade dikin, hem êrişên hawayî dikirin, hem dorpêça li ser Şengalê dijwartir dikin. PDK koçber dikirin sîxur û di berjewendiyên mît û parasına PDK'de bikar danîn. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê jî sihê tirmeha 2024 weke roja girtina hemû kampên koçberan yên li Herêma Kurdistanê ragihan. Kampên li Silêmaniyê hatin girtin, lê ji ber rêgiriya PDK kampên li Duhok û Hewlêrê nehatin girtin. Dîsa jî beşek mezin ji koçberan guh neda rêgiriyê PDK û vegeriyan ser cû û warên xwe.
Ahmet Özer bengiha tayin kirna qayyum têdanên şaredar CHP'yi yê bajarê Esenyurtê İstanbulê duh ji aliyê deshilat AKP ve hate girtin û ew avêtin zindanê. Piştî girtinê îfadeyê wî ya li dozgeriyê derket holê Ahmet Özer û dibêje. Girtina min destwerdana li îradeya gele û siyasî ye. Ji bo girtina min tu delîlên şember nînin karîn hatine kirin jî weke suç hatine destşan kirin. Têkildarî pirsa derheqê Hevserokê Kongreger Remzi Kartal de Ahmet Özer û dibêje. Remzi Kartal jî ji wanê ye em ji heman hemşerîne îdeolojî û fikrên me ne wekî hevin û malbata wî nas dikim. Dema çûn wanê min sersaxî jê re xwest. Hindik maye ji vê jî encamekê derxînin. Ahmet Özer li ser konsera ku li Esenyurtê hatibû li darxistin jî û dibêje. Me ev konser tevî Kaymakamê Esenyurtê Fatih Çabanoğlu re pêkanî. Her war 46 komele û kaymakam beşdar bûn. Ango me karekî îlegal li dar nexistiye. Ahmet Özer diyar dike ku girtina wî siyasî ye û dibêje. Navnîşana min diyar e û divê werin berdan û biçim ser karê xwe. Jîrên wanê bank li hemû malbat û jinankirin û gotin divê em li dijî van polîtikayên şantajê li ber xwe bidin. Li wanê di rojên borî de çeteyeke fuhuş û tiryakê îfşa bû. Kesê bi navê Özcan Polat serokê vê çeteyê ye. Çete bi wadên kar jinên ciwan dixapîne. Paşê jî wan dikşîne nava tiryak û fuhuşê û bi wêneyên wan yên mahram wan tehdît dike. Rojnamavan Özgür Der çeteya fuhuş û tiryakê îfşa kir. Piştî ku çete îfşa bû serokê çeteye Özcan Polat û xizmên wî Öznur Derger tehdît kir. Öznur Der li gel parêzerê xwe li dijî tehdîdan serî li ser dozgeriyê Komarya Wanê da û giliya wan kir. Jinên Wanê jî derbarê polîtikayên şerê taybet û vê çeteyê daxivîn. Hevşerdar Riya Armuşê Canan Uzunay diyar kir ku bi salan li Kurdistanê polîtikayên şerê taybet de meşandin û got ji bo ciwan ji ziman û çanda xwe dûr bikevin ev polîtika tê meşandin. Em vê yekê qebûl nakin. Kesê bi navê Özcan Polat li Wanê bi reşkirina jinên ciwan pere qezenç dike. Divê tu jin li vê bajarî hebûna çeteyên ku armanca wan bi çûxistina jinane qebûl neke. Banga min ji bo hemû dayikan û gel ev e. Divê em hemû mil bi mil li dijî van polîtikayên şantajê li ber xwe bidin. Hevşerdar Tuşbayê Hanım Akku jî got em ê rê nedin polîtikayên şerê taybet ên çeteyên şantajê ji me em bi xebat û rêxistinbûyîna xwe pêşiya wan êrişan bigirin. Endama Meclisa Şaredariya Elbakê hêvîdar bayar jî balkişan polîtikayên bêcezahîştinê û ev ban kir. Divê kesê bi navê Özcan Polat ji ber sûcên xwe bêdarizandin. Li Dêrsimê çavuşeke pispor bi 12 kilo maddeyên narkotîkê hate girtin. Di wesêta çavuşê pispor de bi navê Enes Kazım Gül Derde ku li Dêrsimê peywîrdar bû lêgerîn hate kirin û 12 kilo û 600 gramên tiryakê hatin girtin. Li gorî agahiyên hatine bi destxistin tayîna Güldür du mehberê derketiye Dêrsimê. Hat zanin ku Güldür di 26 Cotmehê de li Dêrsimê bi wesêtê kirêkirî ji awil diçe Erzurumê pişe derbasî Êlihê bû û ji wir jî çû Amedê û demeke li wir dimîne. Güldür pişe vegeriya Dêrsimê û di 28 Cotmehê de malbata xwe jî girt cem xwe û ber bi Kayserî veketirê. Wesêta Güldür li Kayserî hate sekinandin û di lêgerînê de 12 kilo 600 gramên tiryakê hatin dîtin. Gülder û hatî bin çavkirin hevjina wî û kesekê din ê li cem wan di 29 Cotmehê de derxistin dadgehê û hatin girtin. Li İspanyayê herî 95 kes mirin şîna netewî hat ragihandin. Wezîrê polîtikayên herêmî Angel Victor Torres ji kanala televizyona ya netewî TV re axivî û anî ziman ku tenê li herêma Valenciayê 92 kes jiyana xwe ji destane. Torres got li herêma Castilla Manstan Dudu li Endülüsî jî kesekê jiyana xwe ji dest daye. Di serî de herêma Valenciayê bi herêmên Castilla-Mans, Marsûn û Endülüsê jî îlona 1966 û vir ve felaketa herî giran rûda. Her wiha ji bo dîtina kesên ku winda bûne kar dewam dike. Hikûmetê ji bo 3 rojan şîn ragihand.
خبری گوداری جمعن و چین نیرو پیشکش کرنج بگودار کرنا و سپاس آنا خطر ودن باش.